Niha jî mijareke girîng e ji bo kesên ku her roj telefonî me dikin. Kengî derî vebe, kengî derî venabe. Kî dikare derbas be, kî dikare derbas nebe. Dikarim biçim, vegerim yan jî mecbûrim dema biçim divê îqameya xwe û forma xwe teslîm bikim. Gelek pirsgirêkên girêdayî deriyê Sêmalka Pêşabûr hene. Ev çend roj in behsa vekirina wî deriyê Sêmalka Pêşabûr tê kirin. Me jî gelek guman gelek caran behsa vekirina wî derî kiriye. Lê hîn jî xelkek heye baş tê negihîştine mekanîzma vekirina wî derî çi ye, kî dikare biçe, kî dikare neçe. Ji xeynî rêkxistinên mafên mirovan kî dikare di deriyê Sêmalka Pêşabûr re çûn û hatinê bike? Tabloyekê ji we re em pêşkêş dikin, yek bi yek dibêjim. Hûn ê niha bibînin kî dikare biçe. Mesela kesên ku hevdîtinên wan, muqabeleyê wan yan jî mewedê wan li konsulxaneyên welatên biyanî li Hewlêrê hene, dikarin derbasî vî alî bibin û biçin hevdîtinê li gel konsulxaneyan pêk bînin, bûkin li şemle tiştên din in. Ew kes dikarin derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Ev yek. Du, Kesên ku nexweşên pençeşêrê yên seratanê ne ku pêwîst e werin Başûrê Kurdistanê, rê ji bo wan jî tê vekirin. Ew dikarin ji Rojavayê Kurdistanê bêne Başûrê Kurdistanê û xwe mualece bikin yan jî xwe derman bikin. Ev du. Sê çi ye? Nexweşên pençeşêrê ku pêwîst e ji Başûrê Kurdistanê biçin Rojavayê Kurdistanê, derî ji bo wan jî tê vekirin. Ew jî dikarin biçin Rojavayê Kurdistanê xwe derman bikin. Nexweşên seratanê. Çar. Hem çûn hem jî hatin ji bo kesên ku îqameyên wan yên biyanî hene ew bê mewed dikarin bi serbestî derbasî Rojava bibin, ji Rojava vegerine Başûrê Kurdistanê. Kesên ku îqameyên wan yên welatên Ewropî hene. 5. Derî her roja şemî, duşem û çarşemê vekiriye. Kesên ji Rojava ku têne Başûrê Kurdistanê pêwîst e li Qamişlo serdana Rêveberiya Koç û û pasaportan bikin ji bo ku navê xwe tomar bikin, piştre jî derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Ev xalên herî girîng in û divê dê her kes agadarî van van xalan be. Yanî diyar bû kî dikare biçe, kî dikare.